cizire eme beri xwebidine merdini û eme diwarê xwendinê bînin ser ekranê. Vêga hem navê wê xweş e, hem jî projeya faaliyeta ku li wê dirê tê kirin xweş e. Zarokên gundê minqirê yê mîdya de her roj, tam di vê pandemiyê de, tam di vê şewbê de, li baxçeyê mektebê dicivin, bi hevdûre kitaban dixwînin. Li ku derê kerem kin. Ev der gunde mikre ye midyata merdineye. Veki bi milyonan mekteban deriye dibistana seretayya gunci girtiye. Le disajı xwendekarên gund her roj di saateke diyarda livirtin balhev. Awli ligen mamusteyn xwa spore dikin. Pişt rejil li der ve bi hevre pirtuk dixwînin. Ser diware mektebe okuma dersi dikin. Bi diware mektebe mekiri naveyna okuma diware. Em tens hem şurunun hem okumiştikin. Em şukur vederke lizin. Çıkoş hem kefam eti. U am temizlika hu çikitikin. Am ulu kanştikin. U sosyal mesafaya hoca hem dikkatikin. Am maske hurajini. Am müdüre mekancı vakas çarşma vakiriye. Am teşekkür etkin. Zarok li baxçe li gorî tevdirên koronayê rû denin. Okumayê li hewşê dikin, xwendin xweş e, em malê aciz dibûn. Mirov malê yî, mirov çikî sibra mirov nayê, mirov xwezî nihaka mektebê bî. Vêga faaliyet, faaliyeteke xweş e, bi maneye, bi watiye. Zarokeke biçûk, keçikeke meya biçûk çi got, em li mal bûn, em gelekî aciz bûn. Ne internet, ne televizyon, keyfa wan nayne. Dema ku têne bahevdû, ew sinerji û enerjiya ku ji hevdû werdigirin, dilê wan şad dike, qalbê wan berfirehtir dike, û her wa dê û bav jî bi vî awayî wê zêdetir ji wan sûdê werbigirin. Ev yek heye, hatina wan a bi vî awayî jî ji bo wî mebesteke baş, ji bo wî maqsedeke xweş jî gelekî bi watedar e, em jî pîroz dikin, hem zarokên me, hem malimên me wan, em vê bêjin. Temaşevanê jî nayê me biçine fuarekê.